Însiyatîfa Mamosteyên Kurdî bi daxuyaniyekê bal kêşand ser rewşa kesên ku li zankoyan beşa zimanê Kurdî xwendine û nehatine tayînkirin. Di daxuyaniyê de tê amaje kirin ku bi sedan kesan çar salan perwerdeya mamostetiya zimanê Kurdî dîtine, lê di pergala fermî de bo van kesan cih nayê dayîn û salane ji pêdiviya rasteqîn gelekî dûr tenê du an jî sê mamoste tên tayînkirin. Berdevkê Însiyatîfa Mamosteyên Kurdî Mehmet Emîn Ay tîne zimên ku pêdiviya bi milyonan zarokên Kurd bi perwerdeya zimanê zikmakî heye û divê ev pêdiviya mezin û rewa were dabînkirin. Zarokên Kurda heta şeş heft salî ya xwe li malê xwe li malbata xwe bi Kurdî diaxivin. Dema ku derbasî dibistana dibin wê gavê dest bi Tirkî dikin û wêya jî hebekî dibe hin sedemê Sedemên psîkolojîk derdikeve pêşiya xwendekaran. Hin ji wan naxwazin herin mektebê. Daxwaza me ji Wezareta Perwerdeyê ev e ku ew mafê ku ji destê xwendekara yanî mamosteyên Kurdî hatî wergirtin ku dîsê îadeyî wan bikin. Banga Însiyatîfa Mamosteyên Kurdî ji aliyê sazî û partiyên daxwaza mafên rewa yên neteweyî yên Kurdan dikin ve jî rastî piştgiriyê hat. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî piştgiriya platformê bo bangê ragihand û amaje kir ku divê ev mijar ne tenê di rojeva aliyekê de be û bila hemû aliyên Kurdan perwerdeya zimanê zikmakî têxin rojeva xwe de. Pirsa zimanê kurdî ne tenê a Platforma Zimanê Kurdî ye. Her kes, rojnamevan, mamoste, pizîşk, me endezyar, tucar, ê ku li malê tenê mane, kî tu kî bixwazî, her kes divê ji aliyê xwe de vê pirsê aktuel bike, bîne rojevê. Bi zorî bide partiya, zorî bide rayedarê dewletê, zorî bide ez ê bêjim raya giştî, medya, medya ku heye, zorî bide wana ku ev daxwaz roj bi roj bêtir aktuel bibin û derkevin pêş. Di sala 2011 de li zankoyên wek Zankoya Artuklu ya Mêrdîn, Zankoya Bîngolê ya Çewligê, Zankoya Alparslan a Mûşê beşên zimanê Kurdî vebibûn û salane bi sedan xwendekar dibin derçûyên van beşan. Li gorî daneyên fermî di sala 2020 de bo perwerdeya zimanê Kurdî bo Kurmancî yek, bo Zazakî jî yek, bi tev de du mamoste hatine tayînkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.